Ev proja me me dest pê kirî proja a li Kersê hatiye çêkirin, geliyê Kersê. Salekê berdewam e çêkirina wê. Hewt hatiye çêkirin, darê wê hatîne çêkirin. Ez bêjim ev cara yekemîn e tiştekî wisa li Li Şingalê tête çêkirin yanî ser navê ê jina. Em îro gelekî kêfxweş in heka însanên weka hevala Amîna weka Minezima aşîtiyê yanî destek dane me heka em vê projê em ew bikin. Bi rastî jî cihê kêfxweşiyê ke em bîne ziman weka jin yanî ev proja me me xwe me ser navê daypîrê û kir dayê Erzan. Me çêkiriye ser navê wê hatiye kirin. Li wextê fermanê de ez bêjim yanî li xaniyê wê xaniyê wê hate şewitandin li dema fermanê ew hate şewitandin yanî DAIŞ yanî qetil kirin. Yanî li fermana 2014 de hatiye serê civaka me bi rastî jî yanî herî zêde jin hatine qetilkirin, tehde li jinê hate kirin. Yanî me jî got ev proja me em ew bikin li ser navê ê jina em çêbikin. Jineke wisa yanî karibê mesela xwe biparêzê ji aliyê ê DAIŞ jî ve û ji aliyê dijmina jî ve. Yanî ev proja me hewt hatiye kirin. Hewdê wê ji bo jina hatiye kirin û hedîqa wê wê te kirin, kafîtirî wê te çêkirin. Ev salekî yanî karê wê berdewam e, hîç temam nehatiye çêkirin. Lê me yanî me got em bidin naskirin jî û em destxweşiyê li minezma aştiyê aştiyê dikin. Heka destek daye me. Heka îro her kes karibê destek bide jina yanî karibê yanî jina îşê dûr bide. Jin îro karibê meselen tiştekî bi destê wê ve bê karibê meselen tiştekî ji bo civaka xwe jî bike û ji bo xwe jî bike û ji bo van jinê heke heta roja îro ez bêjim li destê DAIŞ deyne nikarin ê hineka li destê DAIŞ de xwe qetil kirin heke xwe ji DAIŞ parastin heke nekevne destê wan de û ta roja îro ez bêjim yanî heta Niha jî em bêjin keçik û jinên me li destê DAIŞ de ne. Bi rastî ev proja me tiştekî gelekî ew e, spehiyeheke em karibin li ser navê jina em tiştekî çêbikin. Ev jî mektebe hatiye çêkirin. Bi rastî mektebe muhim e jî. Pirtûk wê lî ew bin û kafîtirî jî ke. Yanî cihê qehweyê, cihê tiştekî ye ke însan bivê bê rehetiya xwe li wir bike, vexwe bixwe. Û mekteb yanî pirtûk wê tî de bêne ew kirin, xwendin, nivîsandin yanî tiştekî muhim e yanî pirtûk her însanek pirtûkê bixwendê ka çi qisê ê a wê pirtûkê bê însan pirtûka bixwendê ji her însanekî re pirtûk e muhim e bi rastî jî yanî ev medî muhim e heka yanî tiştekî li nêv mujtemeyê me de yanî mektebe gelekê muhim e û cihê dûsa yanî Rastî jî cihekî yanî ew em bîjin em çiqasî qal bikin jî yanî kêm e. Meselen tiştekî xweş e ka ev proja me yanî cara yekemîn e tiştekî wisa li Şingal de ser navê jina tête çêkirin. Ev mektebe jî yanî wê ew bê her însanekî bixwaze bê te vê derê yanî taybet hevalê jin re yanî ev cî hatiye û kirin. Li aliyê pirtûka jî yanî ji wextê fermanê jî de ji xwe pirtûk hatîne çêkirin. Yanî çi qisê taybet qisê keçik û jinê di Êzidiya meselen wê pirtûka de hebê. Her pirtûkek ji aliyê fermanê ji aliyê dîtirê ve pirtûk wê êne vê mektebê. Mekteba ke me ew kirî yanî li vî cî em bîjin yanî cihekî muhim e xaseten ji keçik û jinên me re. Bi rastî yanî ev me dît li mujtemê de tiştekî kêm e yanî kêm pirtûk têne xwendin. Tiştekî yanî. Me me mesela weka me pêwîst dît heke em ew bikin yanî mektebê ew bikin pirtûk bêne xwendin yanî mujtemeyê me de ez bêjim yanî xwendîna keçik û jina pir kêm e. Yanî me divê em xwendînê em nê mujtemeyê xwe de em çê bikin. Yanî ji ber heke xwendîn ji yanî wek meselen bêjim wek malê muhim e, wek av û nan e muhim e ji însan re însan pirtûka çi bixwendê çi binivîsê çi yanî çi tiştê meselen zanibê jî hîç ji însan re kêm e. Bi rastî jî ev cihekî xweş e yanî kersê nêzîngî çay e. Çayê me ji xwe çayê me yê pîroz e. Em çayê xwe gelekî em pîroz dibînin ji ber heke li wextê fermanê jî de me xwe vî çayê girt û bi rastî jî li wextê fermanê jî de yanî tiştekî wisa spehî nedihate çêkirin li Şingal de. Me jî ev der muhim dît heke em nêzîngî ça ew bikin. Ev tebeqa wê jî wê ew bê aliyê serê wê wê cê rûniştinê bê. Însanekî bibê ça yanî çayê avê tiştekî bixwe vexwe yanî wê li wê derê tebeqa a serî jî wê çê bikin yanî û aliyek jî tebeqa wê cê mektebê ye aliyê dîtirê tebeqa wê ew bi xwe kafîtirî wê te ew kirin. Ji ber yanî ev tişt li aliyê vê projeyê jî re muhim e jî û em muhim dibînin heke ev proje ne bes Aliyekî bi tenê ye yanî ez bîjim mewdûekî bi tenê ye yanî hewda cê hedîqe ye dar in yanî kafeterya mektebe ye cê rûniştinê ye yanî însanekî bivê bê yanî rehetiya xwe li wir bide. Belê em bêjin yanî me hezar dar li vê derê jî çand. Yanî darê hêjîray ne, ê tirî ne, ê xoxay ne, ê fisteqay ne yanî darê di her şiklî heyne. Dar tiştekî muhim e yanî em bêjin yanî weka heyatê ve girêdaye yanî weka heyateke nû meselen bêjin da avakirin li her milî de yanî aliyê Şingal taybet yanî piştî fermanê nû wisa dar zêde lê hatin çêkirin ziraeta wê aboriya wê pîş de çûye. Em bêjin yanî tiştekî Jiyanê ve girêdaye dar, dar tiştekî xweş e. Ji ber heke yanî keskayî cihekî nebê ew cih î pûç e yanî cihî weke î hişk e. Yanî tu çî cihekî dar û keskî bê ji xwe ber de yanî kêfa însan wê tê heke kî cihî bê. Yanî em bêjin yanî hezar dar li vê derê hatin çandin yanî li aliyê proja me de ev tiştekî muhim e jî bi rastî jî yanî piştî fermanê weke me heyateke nû da avakirin. 40 milê xwezayê de û 40 milê ê ê yanî aborî û 40 milê ê dîtirê de jî ez bêjim yanî milê rêxistinê jî de yanî jin jin nake berê ez bêjim jin yanî wek meselen jin me cihê xwe li belediyê jî de girt yanî bi rastî jî yanî beledî şaredarî ez bêjim yanî tiştekî muhim e yanî nê mujteme de şixulê herî zîde şaredarî dike. Yanî tiştê ê meselen pêwîstiya milet bî şaredariye ez bîjim. Yanî milet wisanekî de yanî tiştekî ew qîmetekî mezin jî de şaredarî ji ber heke şaredarî jiyaneka nû de avakirin. Jiyaneka ez bêjim wextê jiyan da avakirin Cihê xwe li wê jiyanê de, li wê avakirinê de digirê. Yanî me jî wek pêwîst dît heke em van dara jî li vê derê bêne çandin û dar tiştekî muhim e. Yanî bangawaziya min ji her însanekî heye cihê lî wê xwezayîtî hebê, keskayîtî hebê. Ji ber heke keskayî jî ew jî yanî taybet yanî mujtemî me de keskayî tiştekî muhim e yanî. Mujtemî me bi xwezayî ve girêdaye ji ber heke yanî beriya fermanê jî ez bîjim yanî ez bi xwe yanî kiçkaniya xwe jî de me şixulê xwezayê kiriye yanî bîjim şixulê keskayê yanî ê tiştê dîtirê yanî ez wisa ez mezin jî bûm kêfa min jî re tê dema zarok jî bûm yanî ka çi tişt ba çandinî ba kêfa me dihatê tê yanî em bi rastî dibîjim yanî xwezayî tiştekî muhim e keskayî. Yanî wisa kêfa me tê tê heka em çin kî cihî darek tî hebî. Keskayîtî hevê. Yanî tiştekî gelekî xweş e. Em tiştekî muhim jî dibînin bi rastî. Ez bêjim ev hezar darê heka hatine çandin. Yanî ev dar hezar dar hate çandin bi rastî jî yanî bi destê jinê hate çandin. Yanî em bêjin jin jiyan e. Ev peyveka rast e yanî em bêjin jin jiyan e. Ji ber yanî jin cihê jin tî de hebê ew cih tê de avakirin. Yanî ev ev darê hatîne çandin jî em dibêjin yanî belkî ev jinê di destê DAIŞ'ê jî de rojekê bên karibin yanî bên nêvî bexçî karibin bîhna xwe derînin. Yanî em dibêjin bilanekî de jin dest daneynê ji çi tiştî re. Yanî wextê jin karibê cîha ava bike wê karibê her tiştî yanî bi destê xwe ve jî bînê û karibê wî tiştî bide avakirin. Ev darê hatîne çandin jî bi rastî tiştekî gelekî muhim e jî li mujteme jî de û ev dibêjim yanî me aniye ziman jî cara yekemîn e ev ev proje tête çêkirin ser navê jina. Yanî tiştê ji destê me bê jî em ê ji heta niha ez bêjim min got jî min aniye ziman jî ev jinê keçikê û destê DAIŞ de ev jin û keçikê heta roja îro li destê DAIŞ de em karibin em tiştekî ji bo wan jî bikin û em hêvî ne rojekê bên li me vegerîn û bêne ba vî bexçî bêne ba vî meşrûê me çêkirî karibin bên ew tiştekî bi destê xwe ve ew jî bînin. Ev proje me me projeke muhim dît heke yanî em li Geliyê Kersê bikin. Geliyê Kersê cihekî xweş e, cihekî pîroz ez bîjim. Yanî li vir projeya me çêbûyî yanî wek mesen bîjim ser çiya ye jî û nêzîngî ça ye jî yanî nêve ça û ça ye gelekî yanî kêfa me ji Meselen awaka me bi çî ve girêda ye yanî bi çayê me ve tiştekî muhim em dibînin û yanî ev proje ez bêjim meselen me aniye ziman jî yanî cara beriye ser navê jina çêdibê yanî tiştekî xweş e jî li mujtemê me de belkî berî fermanê tiştekî wisa ser navê wan nehate çêkirin yani ser navê wan tiştek ew nedibû lê piştî fermanê jinê jî xwe li her milî de xwe rêxistin kiriye û xwe bi rê ve dibe. Yanî proje dibêjim yanî têne çêkirin û geliyê Karsê ciyekî nav û deng e jî li mujtemê me de û çi çi tiştî xweş li Karsê tête çêkirin. Heke niha şahiyek bê yanî em dixwazin meselen ew şahî jî li Karsê bête çêkirin ji ber heke Karsê nêzîngî ça geliyê Karsê yanî cihekî xweş cihekî pîroz e. Li wextê fermanê jî de ez bêjim hezara Yanî xwe bi vî geliyê Kersê xwe girtin. Yanî dema fermanê em hatin em li vî geliyê Kersê em vî geliyê Kersê jî em xelas bûn. Yanî em em îro kêfxweş in heke em karibin tiştekî wek meselen wek jin û wek yanî em bêjin ser navê ê belediyê ser navê şaredariyê em karibin em peyva xwe bîne ziman em karibin projeyê xwe bidine naskirin.